Ehmed Kenan Kîkî Serokê Fraksiyona Partiya Demokrata Kurdistanê li Encûmena Parêzgeha Neynewe ji Duhokê mêvanê min e. Roj baş Keke Ehmed. Kek Ehmed gorek din a bi kom hate dîtin li Şingalê. Lê yanî hin gazin hene ku gorên bi kom hene li Şingalê lê nayên vedan. Di vê derbarê te ger dîtina te bigirim Keke Ehmed. Êvar baş birayê ezîz. Bi rastî mesela yanî gorên kom yan jî ew esrar DAIŞ zêde zêde bûn. Heta noka me nikarîbû em hemû tişta keşf bikin yan jî keşf bibin. Gelek tişt hene me agelê nîne. Gelek tişt hene nexuyane kes nizane pê. Mesela DAIŞ ne mesela ka rojek û du bû. Sê salan nav Mûsil ma. Sê sal temametî kontrola Mûsil kiribû, dewrûberê Mûsil. Zehmet e tu bê bêje ez min kontrol kir xelas hemî tişt min keşif kirin. Fe esrarê tu gelek in. Heta nûke jî em nizanin wê çi keşif bibe. Yanî îhtîmal e piştî demekî nîzîk yan dûr tiştekî din derkeve. Îhtîmal e gelek cî hebin rastî Şingal wekû ew ket ser Şingalê yanî Taslêteka îlamî yan jî hindî karesatê Şingalê mezin bûn. Xelk terkîzê ser Şingalê kirin. Bes mesela Xefse, 2000 nefer li Xefse rojekê de kuştin. Eva ev tiştê elenî. Hegen dizî vê jî tiştê hebin kes nizane. Heta noka reqemeke mezin ya xelkê wendayî heta noka ne diyar in. Kes nizane ke hatine kuştin. Baş e Kekê Ehmed yanî Kekê Ehmed yanî niha Kekê Ehmed niha gelek gorên bi kom hene. Tu diyar dikey ku gelek ji wa gorê bi kom jî nayê zanîn. Hejmarek mirov jî rûfatên wan winda ne. Yanî erkê kê ye ku di vê derbarê de lêkolînên baştir bike, xebatên baştir bike di vê çerçeveyê de? Yani ziyadtir erkê hikûmeta federalî yanî mefrûz e wezaret wezareta navxwe wezareta koç û koçberan evana hemî yanî bira em bêjin bibin yek tîm û zêdetir îhtîmamê bidenê. Hege tu bêt sehkê wezareta koç û koçberan evro şolê xwe hêlayî reîsî û pêvê me ka çawa behsî herêmê bike yan yan îstîhdafa siyasî ji herêmê re bike. Û me'el-ilm tiştê herêm kirî ewan bi xwe nekirine bo xelkê Mîsil. Yanî eva çend sal xelk li vêrê ne ferq û cudahî nîne. Em hemî pêk ve dijîn. Ez yek im ez xelkê Mûsil im bes ez li Dihokê jî dijîm min çi muşkile nîn û çi kes rojek negot min tu ne xelkê Dihok e. Herwiha ya ereb be, mesîhî be, êzdî be, bisilman be, ne bisilman be, şîe be, sune be hemî li Kurdistanê dijîn mirtah. Belê. Bes em çi bikin? Mesela siyasî hindek carnaş mesela waqî ewtir e û darara yanî însaniyet mefrûz ser siyasetê be. Yanî evro wezaret erkê wê esasî ew e ku çawa ev xelkê berzeyî, ev xelkê hatî kuştin, ev xelkê gorê wan ne diyar keşf bike û bêje xelkê wan elel eqel xudan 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 ev kesê li nav wê gorê be mefrûz ev ro bes tu bêje ev hestiyê hestiyê miriyê te ye ew jî îhtîmal e nefsiyen bo yî tişteke manewî be bes me'el esef vê tiştî nakin terkîza wan ser tişt dîn e yanî îstixlalet madî û xêr tişt kar tînin. Kekê Ehmed yanê wekî ku te diyar kirî mesela gelek xelkê Şingalê xelkê Neynewa bi taybetî Yanê bi gazin in dibêjin hikûmeta federal xemsar e di gelek mijarên bi taybetî jî vê mijara gorên bi kom, qurbaniyên DAIŞ'ê. Yanê dibêjin hikûmet qise dike gava gotêne ba me berpirsyarên wan gelek axaftina dikin lê di pratîkê de jî tiştekî nakin Kekê Ehmed. Di wê derbarê de ker dîtina te nerîna te bigirim. Yanî ez hazir bûm berî salek bû teqrîben serokwezîran hat. Berê Sudanî hat Şingalê em jî çûn wekû encûmenê Mûsil. Daxwaziyek hate kirin ku goreka Êzdî hebû. Du gor bi rêx êk vebûn. Şahid dibêjin ez nayê bîra min ev bû yan ev bû. Ez dibêjim heta nokeş safî nebûye. Yanî hindek carna emrek Ji wezaretê tê hindek carna nayê hindek carna texîr dibe hindek carna hakim ew dike fe eve nimûne ke du yanî bo bo du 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 qebir welê hatiye fe tu hesab bike bi hezaran kes heyî berzeyî nexuyaye. Bi rastî me jî bo me jî me jî gazindê xwe hene ji hikûmeta federalî çunku îmkaniyat mehelî ne wekî federalî nî yanî wekû Mûsil hindek hedek heye û melefê emnî heta noke ji teslîmî wezaret daxilî her nebûye yanî ne nik şurta ye heta noke wezaret dîfa û wezaret dîfa jî li gor qanûnê wextê li cihek be sulteta wê munfesil e. Fe bi rastî jî em jî gazindê dikin û em jî hez dikin bi rêka çi vê rêkê bi çi bi rêkê îctîmaet zîndî wextê tên kirin ku hikûmeta federal bêtir çavê xwe bide mesela Şingal bi taybetî û Mûsil jî bi giştî. Tu zanî gava tu behs dikê kekê Ehmed mesela ev proseya rêkeftina Şingalê tê bîra min. Yani mesela sê sal zêdetir ser ve derbas bûn. Hikûmeta Iraqê ne cî bi cî dike û di bin çavnêriya Neteweyên Yekgirtî de hate pêkanîn. Ger rêkeftina Şingalê hatibane pêkanîn nuha mimkun e ku gelek pirsgirêkên ku li Şingalê hebane werin çareserkirin. Tu çawa dibînî kekê ya? Bi dîtina min yanî rêkeftina Şingalê çareseriyeke ya ya garantî bû bo xelkê Şingalê. Yanî ziyadtir mefrûd e ew tefkîra xwe yan hizra xwe li ser xelkê Şingalê bibe ne ser mesalihê xwe. Yanî evro aliyên siyasî çi li nav hikûmeta federalî çi li Kurdistanê Bi rastî noka wekû partî ême em xelkê Şingalê xwe dibînin, em xwe dibînin nav Şingalê. Ji ber wê yekê wextê em tefkîrê dikin, em tefkîrê bi jiyana xelkê dikin li wê rê. Ev rêkeftina Şingalê helek bû ku xelkê Şingalê bizivirin. Bes sebeb çi bû, boçî hikûmeta Iraq ev rêkeftine cê bi cî neyîne, ew cê pisyarê ye. Ya di wê eger ew rêkeftine bi cî neyêtin yanî çi rêkeftineka cidîd bikin me ya destpêkê nekiriye ew jî muşkileka dî ye. Ya siyê çi çi gazinde nebûn ser wê rêkeftinê ne ji xelkê Şingalê ne ji aliyên dorûber. Madem çi gazinde nebûn te ji ber çi tetbîq nekiriye. Yanî dibe ku kekê Ehmed. Îhtîmal e wekû meselet. Dibe ku li ser rêkeftina Şingalê hikûmeta Bexdayê bi xwe nikarê biryarê bide. Bi xwe rêkeftina îmze dike lê di pratîkê de nikare cîbicî bike. Hin alî dibine rêgir li pêşiyê. Yanî mirov çawa bifikirê mesela niha li Şingalê hin alî hene ku ne xelkê Iraqê ne. Hin alî hene ku kargeriya wan, bandora wan li Şingalê ji hikûmeta Iraqê bi xwe zêdetir e. Ne wisa ye gelek. Yan tiştê duyar dibe ew aliyên ne xelkê Iraqê ne ji xelkê Iraqê bi qewettir bûne Şingalê. Ji hikûmeta Iraqê jî bi qewettir bûye. Çunku eger ne wa ba eva sê sal e yan jî eva heft sal e DAIŞ bi domahîk hatiye. Heft sal DAIŞ bi domahîk hatiye te bo çi Şingal hêlayî? Te bo çi Şingal rizgar nekir? Te bo çi heyata tebîî li Şingal nevegerand? Eva gelek tişt in ku xuyan e ku hikûmeta Iraqê li wê rê yan zeîf e yan neşê yan nevê. Her sê pisyar û her sê jî xelet in. Hege zeîf bû, hege neşê û hege nevê. Bi her sê haleta eva eva cê daxê û cê ka em bêjin, em gazindê xwe bikin û em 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 daxaziyê jî bikin ku tiştekî bikin. Eger tu evro bo Şingalê heft sal têper bibin tu neke. Tu zanî jiyana însana ne bes xaniyek û û çar kevir in. Jiyan gelek tişt in. Aliyê manewî heye, aliyê nefsî heye. Jiyan aliyê îqtisadî ye. Ev tiştana hemî te dane piş piş goya xwe û tu bo min bes behsî wê dike ka wê kî li wê rê hukm bike yan kîş parta siyasî li wê rê wê wê bi qewettir be ev tiştekî gelek xelat e. Belê. Ez dibêjim mefrûd e siyaset dûrê Şingalê be, mefrûd e xelkê Şingalê em îşê xwe bikin çawa xelkê Şingalê bizivirin û rêkeftina Şingalê madem xelkê Şingalê pê qebûl in Rêkeftina Şingalê em evro tetbîq bikin, hikûmeta Iraq bê tetbîq bike, xelkê Şingalê bizivirin. Piştî wê aliyên siyasî bila bi xwe şol bikin, xizmeta xelkê bikin, xelk kî divên bila digel bin. Bes tu evro xelkê nehêle xelk bizivirin, tu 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 dijê wan îş bike, qet bawer neke rojek bê ew xelka digel te be. Û me'el esef yanî hikûmeta federal vê hizirê nake. Keke Ehmed gelo amar destê we de hene çend gorên bi kom hatine vekirin, rûfatîn hatine derxistin, amarekî diyar heye li ser wê yekê? Zane min min tiştek waqiî got te. Tiştê hatî dîtin amar e. Lê tiştê nehatî dîtin kî dizane? Ez evro reqemek bêjim eva tiştê hatî dîtin bes tiştê nehatî dîtin bo min peyda bike. Ez jî wê dibêjim erê heta nuha me 100% ev xelkê wendayî dîtin? Na. Me 100% heta noke ew xelkê hatî zîndankirin yan jî xetifkirin yan jî girtin li destê DAIŞ me dîtine, me gorê wan dîtine. Li gor li gor 6000 yan pitir ew hene testa DNA hêşta nexuyane kî tabî kî ye. Hinek xelk hene hêşta yani yani ez bi te nimûnekê bêjim. DAIŞ berî 10 sala bû, berî 11 sala bû. Berî 10 11 sala gelek zarokê bê xudan yan jî zarokê DAIŞ çêbûn. Ew deykê wan xelkê sevîl in. Baş e ew zarok emrî bû 10 sal 11 sal hêşta hikûmet negotî wê çi çi digel bike. Cinsiya wî kî ye, ser navê kî nivîsandine, wê daxiliyê mektebê bikin, wê qutabxanet wan çawa çêkin, musteqbelê wan çawa ye, siba ev ev zarok wê wê diyaneta wan wê çi be, jiyana wan wê çawa be, ev giş esbab in. Em zivirin muxeyem el hol û ced'a hene. Ev hêşta 100% teqrîben DAIŞ in tê de, aîlê DAIŞ in. Ew zarokê emrî 10 sal bû, eva 10 sal jî ew li wêrê bû 20 sal. Yani bû zilam, bû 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 kesekî balix fikra DAIŞ erê me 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 ew fikir ji serê wan derê xist. Ew aydolojiya DAIŞ me xelas kir. Wekû hikûmet. Yani hikûmeta federalî ev hizra nake. Heta noke wecbe wecbe tînin hindek carna 10 û 20 û 100 û 200 tînin dikin nav Iraqê de an jî ew ji dervê Iraqê. Baş te îna Iraqê te tehîl nefsî kir, te psîkolojiya wan gorî, te aydolojiya wan gorî, îndîmaca wan pêkvejiyana wan wê çawa bit gel vê xelkî. Qenaeta min ew jî xeteriyeka musteqbelî ser xelkê me deverê. Belê, mijarên giring bûn. Spas bo te kekê Ehmed Kenan Kîkî, Serokê Fraksiyona PDK, Encumena Parêzgeha Nînewa li gel min.